Navê min Emîne Zikabarî me. Wekî jinekî Kurd, wekî dayikekî, wekî jinekî wargehê. Wextê mirov dibêje heştê Adarê rastî heştê Adarê ji bo jina ew e yanî rojekî taybet e. Hemî roj rojê jinan ama ew roj ji bo ku ew ew jinên ku kar kirîn, ew jinên xebat kirîn, xebata wan jina hatî windakirin ji bo ku ew roj bibe roja jina yanî ev roj tê pîrozkirin. Wextê mirov dibêje bihar rastî heştê Adarê tê bîra mo. Eseden yê ku ev roj dayî me, yê ku ev roj me re dayî afirandin niha mixabin nava çar dîwara de ye. Mirov nikare bêjit em fîzîkî ne nêv me de ema di rihê me de, di canê me de, di mejiyê me de. Çunku saya serê wî em îro gihana vê sewiyê, em gihana vê merhelê, em gihana vê derê ku em bikaribin rojê xwe wekî roja jin em yanî bidin pîrozkirin. Em gelekî em ti carî em ji bîr nekin, belkî gelek serok rabîne, gelek rêveber rabîne û gelekî însanê mezin rabîne ji bo ew bikin ema kesê qasî rêberê me ji bo ji heqê jinê de û ji bo jinê yanî xebat nekiriye û heq nede jinê. Çunku jin malê de mesela em dibînin derdorê me ereb in çawa jinê kar tînin wekî ew ê bi kar tînin ema saya serê serok yanî serokê me derketiye û hir ve Roja jinê hatiye belîkirin, jin jî bûye eynî weke ew ê. Belkî ti şoreşa de jina şer nekiriye, jina qomtantî nekiriye, ema şoreşa me de niha jin li pêş in. Jin cephe pêş de şer dikin û jin qehreman in û mû dikare bêje yanî destan ser wan jinan tên yazkirin. Ji bo çi ye? Ji bo ev deyerdayîna jinê ye û ev ew ê serokatî dayî jinê yanî ji wî qeysê jin hevqas dikeve pêş gerek jin jî lê xweyî derkevin. Em gereke wê rojê em gelek ew bin yanî girîngiya roja heştê Adarê ev e jin her jinekî derkeve qada û her jinekî bi cilê xwe bi rengê xwe bê bikeve nêv şahiya heştê Adarê û niha jî mesela belkî çend roj mane jî ez vê rojê bi serî de mîmarê azadiyê ku niha nava çar dîwara de ye. Belkî bi hezreta rohniya rojê bibîne. Em vê rojê ewil wî pîroz dikin û em van keçên xwe yên ciwan, van keçên me yên çeleng li serê çiya li çepera de li ber xwe din belkî nekaribin laşê xwe hevqas derxînin ji bo yî li hember dijminê xwinxwar yanî berxwedan dikin. Em wan wan pîroz dikin, wan silav dikin û el tewê jinê kurd pîroz dikim. Îşala ev sala heştê adarê bibe wesîla azadiya rêber û aşîtiya Kurdistana me û ez serkeftin dixwazim. Înşela her wextê rojê me wekî rojê heştê Adarê xweş bin û em hêvî dikin her jinekî û wekî jinekî yanî cilê xwe yên reng û şahiya heştê Adarê derkevin qada û vê rojê pîroz bikin. Ez Hawar Gabar, heştê Adarê roja jinên cîhanê pîroz dikim. Dîrokek ya wê heye. Nêzîkê sed sala jinên cîhanê berxwedan kirin, konferans û serhildan kirin, heta heştê Adarê qezinc kirin. Bes û yanî wekû kes ez kêmek cuda li heştê Adarê dinêrim. Yanî lazim e te di tevayê salê de ne rojek ya jina be. Jiyan aydê jinê ye. Jiyan bi xwe jin ava dike. Mêr ji jinê ye. Unsurê esîl yê jiyanê jin e. Her tişt jin e. Aliyê esîl yê jiyanê ne mêr jin e. Heke rojek ji were bexşandin, ji tevayê salê rojek ji aliyekî re were bexşandin, lazim e ew ji mêra re were bexşandin, ne jina re. Ev di dagirî ye. Tevayê salê ji xwe re wergirtiye, aniye, qedr û qîmetê jinê, qedr û qîmetê ewê dî jinê xistiye rojekî de, ev jî kêm e. Em jî wekû ez dibêjim gerek em vî alî de pir radîqal bin. Navê min Wesîle Goborî ye. Ez ji gundê Gobor im. Wek de heştê Odorê roja heştê Odorê ewil ez Rêberê Rêbero pîroz dikim. Çixê got heştê Odorê divê wata ro heştê Odorê em jin bizonbî çi roj e. Divê nû ku nû xwedadona me bîro me tê. Winî mesela ev serokotî roja heştê Odorê ji me re nîşan kirî divê em li wî derkevî. Divê em xwe rêxistin bikî, divê em bîjî em heyî, em jin heyî, em ê her hebî. Jina rêxistinkirî bila hemî dengê min ji hemî doyîkên cîhanê re, doyîkên şervan û şehîdo, yên gerîlo. Banga min ji hemî çiko re heye, silomê min ji hemî çiko re jî heye. Ez dibêjim doyîkên cîhanê roja xwe xwedî derkevin, mafê xwe xwedî derkevin, nebîjin em jin tineyî, em her heyî, em jin bîjî em tineyê me em ê xwe tine bikî. Divê em bîjî em heyî em ê her hebî. Jina rêxistinkirî bila ne ji ez nînim, bila bije her ez heme, ez aîdê xwe me, ev jinên henên bindest, Ebonî dikim, yên bindest, yên tirko, yên kurdo, osûrî, ereb, jinên cîhanê hemî bila xwedî xwe û serokotiya xwe, rêberê xwe, girtiyên xwe yên hefso bila hemî em ê xwe bêxê xeleka ogir wey doyîk, wey doyîkên rêxistinkirî. Em ê roja heştê odorê bibê xelek dûra hefsê zêndan û dûra hefsa Îmralî yê girtiya hefsa yên girtiyên ev serên çiyan, gerîlayên me yên serên çiyan. Em ê xwe bêxî bersiv. Zelomê rêxistinkirî jî soygî hirmeta me ji hemî zelom û rojiyayê ji hemî jin û roj. Bila zelom ne ji jin bî jin em hey û em ê her hebî. Ferqo ne zelom û ne jin e. Şêr şêr e çi jin e çi mêr e. Mesele bi her kes mafê wê heye. Ew jî Xwedê da insan, em jî insan î, em jî dawa hev mafê xwe dikî, zelom jî bila dawa hev mafê xwe bike. Bila nebije ez serdest im, anî me ev jin anî ez bixim kûle, ne. Em jî zalimên me jî hene, keçê me hene, kurê me hene, bavê me hene, em jî keç û kurê wan zelom î. Bila nebijin hema jin kûle ye, ne. Em jin divê xwedî xwe derkevî, zorê xwe derkevî, Em xwedî civaka xwe derkevî, pergala xwe derkevî. Heke jina rêxistinkirî bi, yê mala xwe rêvo bi, zaroka xwe rêvo bi, seriyê xwe ji xwe dest pê bike. Yê civaka xwe yê xweş bike. Yê cîranê xwe, hemî yê civakê ava bike. Jina rêxistinkirî divê hemî tiştê bike. Divê mafê xwe bizan bi kî ye, çawa ne, serokatî çi maf doyê. Divê em xwe loyîq derkevî, loyîqê wê mafî derkevî, ew serokê rêberê rêbero, ew em fîzîkî, em ewê di bikî, em mafê xwe dest bêxî, ev serokê ev xwe fersefoyî em rêvo çûyî. Ev xwe ev ve çend sal e em ê ji notoçarê heta niha em ê mihacirî rêko rêkûlanovoyî. Serokên dinyayê sux pey dewletê xwe pî perê xwe û pî mafê xwe ketin. Serokê me pê însanê heqîqetê diketin. Mafê jinok hemî maf di me da zanîn, em ker bî, em kûr bî, hemî tişt hemî rê nîşa me jino jî kir, nîşa zelomo jî kir, nîşa hemî kesê kir. Vêca em hemî jinên cîhanê em destê xwe bidî hev, em mafê xwe dixwazî, em awa di kes nakî, em edaletê dixwazî. Bongo min ji hemiya re heye. Em hemî destê xwe bikî êk, em bi xwe bêxi xeleka ogir, pişt hevstiyên xwe, pişt serokê xwe, pişt gerîloyê xwe yê serê çiyo, em hemî mafê wan jî bixwazî yê xwe jî. Heta em bî jî em nînî, mafê me jî nînin. Jin û zalim hemî jî, hemî bila mafê xwe biparêze. Qet bê mafê jino tune. Heta bi zindiyo jî mafê wan heye. Ev gerîloyên li serê çiyo Serokatî gota çi xet dihûn meşê yê hoş zindiyo hebe ew serokê bîje hoş zindiyo heye hoş mêriyo jî hebe serokên dewleta hemî insan û mêrî û dor û êqorê me hemî şewitandin xezama me şewitandin ber xwe ne ber perê xwe ne serokê me ber insanê bindest e mafê insan û serokê me pirsî heta birîn kirin di hefs û zindano de serokê me em hez dikî sali di vî wextî Îşşallah doyîk tenê ji milê me doyîk got bê em fîzîkî serokê xwe bi rêxistin em bînî nêv xwe do wey pêxember aleyhîsselatu wesselam em biçî tawafa serokê xwe. Ti serokên dinyayê wey serokê me dernekene. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ti şoreşên dinyayê do wey şoreşa pkk ne li ber xwe do ne mafê xwe xwest ne ti tiştî ne rêxistin ne. Meseletên dinyayê, serokên dinyayê her kes ser perê xwe, ser molên xwe û ser ewa xwe ku perê min ê ji kû pêtir bi ku şirketa min kê meztir bi ku fabrîqa min serokê me ew nekir. Serokê me mafê însan e diparêzî, mafê bindest o. Serokê me yên yê însanê heqîqetê ye. Serokê me ti tike serokê wey serokê me boş û heqîqetî derneketiye. Meseletê dinyayê serokên ti kes ti dewleta ser pêxember jî aleyhîsselatu weselam xwe neşewitand sado. Xwesta bi serokatiya me şewitandiye. Ê tiştkê li vê ewê re heyî lew serokê me ev xwe pêşketiye xelq xwesta şewitînin. Vêca serokê me ev bond dikim dayikên cîhanê hemiyayên mexmûr jî. Ev bond dikim dayikino. Em rojkê em serokatiya xwe nêv xwe de azad bibînî bin niya çiyayê qontarê cîdî. Ew ew ewa dayî me. Gotî ez ê vî gelî bibim wê dê cihê wî li wê dê çêkî. Em xwe loyîq derêxî. Em bîjî serokê me rojkê oxaftinî gotiye me em loyîqê cîdiyê mirodo dîtkî. Divê em xwe serokê xwe zorokê xwe em li hemiyê em der bikevî diye. Dîsa banga min ji hemî jinên cîhanê re yên hemî cîhanê çi xeta got cîhan hemî cîhan e. Doyikê şervan o, yê şehîd o, yên berxwedêr o.